روز باش حوالین هجا تماشاوان برومت ام جاره کدین به هفرنن سر اکرانین آروار تیوی هیویدارم هم باشن سریدا از جمالباتا سر سوریه önder و بتایبتی جیکه چاوی را سرخوشی دخوازم دبیجم جهه سر سوریه önder جنت به تزانین اف چند روز بو سر سوریه önder ده نخوشخانه ده بو قریزا دل در باس کرده بو مخابن باش نبو چو سر دلوانیا خواه دوه سر سوریه önder بخواه خودی شخصیت که برنگ بو yani kendi derbarı sırı süreye önder da pırtıştene gotunci pır ne mühime min vi vake şahsiyeteke bereng didit. Buha hünermend bu u her vaha ev kent salin davide de nava aktif siyaset eda bu. Parlamenterin Dem Partiye ye semsuri bu. Sırı süreye önder buha ne Kurd bu lebeli de nava Kurda da jiyan kırı bu. Vake Türkmen eke de nava Kurda da le semsuri jiyan kırı bu. Kurda başnastı kır. Kurdici dizanı bu. Bağıfe. Şahsiyet eke teneci aliye Kurda vane her vaha aliye pır derdorin Türk veci daha te haskırın. Yani buha Van demi Davide ji parlamentoya Türkiye'de cikri seruke parlamentoyu bu. De parlamentoyu da ji xwedi şahsiyet eke pır bereng bu. Mıxabın jinavame koşber bu çu. Tezanin buxa her vaha endamı heyet da İmraliye bu. U bi taybeti jotmeha 2024 vir vejî diçû İmraliye de hat û hewldanên wî yê bi nirx hebûn da ku li Tirkiye aşitî pêk were. Ez careke din ji keça wî û ji malbata wî re serxweşiyê dixwazim, sersaxiyê dixwazim. Dibêjim cihê sirri Sûreya önder cinet be. Hevalên hêja pir mijarê din hene merû dikarin serbiaxivin lê belê bi taybetî ez dixwazim derbarê êrişa ku li hember serokê CHP Özgür Özel îro pêk hat hin tişta bêjim. Özgür Özel buxa çubu merasîma cenazeyê sirri Sûreya önder. Li navenda çanda Atatürk li İstanbulê dema ji cihê merasîmê derket kesekî êrişê wî kir. Tê gotin ku ew kes di demê borî de du hev zarokê xwe kuştibû, zarokekî xwe jî birîndar kiribû û di hefsê da mabû çend salan va çend salê dawî jî hefsê derketibû. Ew pir zêde ne girîng e ya herî girîng ew e ku Tirkiye welateke wilo e ku lê ewleyî tune. Ewlekariya ji bo şexsan tune, ji bo hêzan tune, ji bo rêxistinan tune. Serokê Partiya Yekem CHP rastî êrişên û hatê. Netîca çi da ev êriş çêbû? Herkes baş dizane ku van rojên dawî de, van mehên dawî de bi taybetî Recep Tayyip Erdoğan li hember CHP pir gotinên bi gef bikardanî. Yani gotinê wilo bikardanî ku ew kesên serserî kesên ku nikarin bi xwe miqate bibin dikarin biçin wiha êrişan çêbikin. Êriş çawa li hember serokê CHP hate kirin li hember her kesî dikare çêbibe. Çünkü serokê CHP, serokê Partiya Yekem li Tirkiye xwedê giravî tê parastin. Keseke wilo eğer rastî êrişa tê heman êriş dikarin li hember pir kesan pêk werin. Zaten li Tirkiye tê zanîn kes di nava ewlekariyê da nîne. Yani kes nayê parastin. Tu rojnamevaneke nikare bêje ez
parasتی مل ترکیه تو پارێزگەرێکە نکاره بیجه از پاراستی me siyasetvan nikarin bêjin em parastîne êrişî wilo eğer li hember serokê partiya yekem tê kirin dikarin li hember herkesî werin kirin lewrê jî kes nikare zêde li Tirkiyeyê bi cesaret biaxife mixabin bi taybetî li hember îxtidara Erdoğan kesên ku bikaribin bi cesaret biaxifin li Tirkiyeyê Türkiye mi? Hele jivir şunda zede kes ne öyle bağıfa. Yani diktatoriye ke pir eşkli Türkiye li ser hüküme. Lehember ve diktatoriye mixabin kes zede ne öyle dengi xwedar bixe. CHP partiya yekem beji partiye ke bi cesaret nine. Eğer rastî CHP da cesaret heba lehember vakasa eriş şan naha xwedî helwesteke cuda bû. Tê zanîn serokê şaredariya mezin yê İstanbulê Ekrem İmamoğlu jî de hepsê daye. û pir serokê şaredariyê din yên CHP jî de hepsê dane. Yani ez behsa Dem Partiyê û şaredarên Kurd nakim. Zaten ew de hepsê dane piraniya wan. Lêbelê li hember CHP jî heman operasyon têne kirin û weke partiyeke yekem jî newêre dengê xwe derbixe. Partiyeke din dişûna CHP de ba yan jî CHP xwedî cesaret ba li Tirkiye li hember diktatoriya Recep Tayyip Erdoğan wê wiha bêdeng nemana. Yani ez dibêjim bêdeng dimînin. Yani çendî televizyona da daaxifin vir da wê da daaxifin lêbelê ew zêde bandorê li ser hewildanên helwestê Erdoğan nake. Hevalên hêja mijareke din jî ew pêvajoya ku ji cotmeha 2024 vir ve hatibû destpêkirin yani ji sala par vir ve hatibû destpêkirin. Tê zanîn heman pêvajo ji aliyê Devlet Bahçeli ve hate destpêkirin. û piştî demeke şûn de Recep Tayyip Erdoğan jî wê pêvajoyê destek kir û hewildanên Dem Partiyê jî çêbû û heyeta İmraliyê ku Sırrı Süreyya Önder bixwe jî weke berdevkê wî bû pir caran çûn İmraliyê hatin û di 27 meha Sibatê da jî tê zanîn Birêz Abdullah Öcalan bi heyeta Dorfireh ya Dem Partiyê ku di nav da Ahmed Türk jî hebû hevdîtin çêkir li İmraliyê girava İmraliyê û daxuyanî da bangê li PKK kir ku PKK silaha dayîne û her wiha xwe fesih bike. Piştî 27 Sibatê şûn de pir derdor ketin nava hêviyeke mezin gotin li Tirkiye wê aştiyeke baş çêbibe. Nava Kurd û Tirka da aşitî çêbibe. Lêbelê min bixwe bawer nekir. Di serî da jî min bawer nekir û pişre jî min bawer nekir niha jî ez bawer nakim. Yani aşitî wisa hêsan di navbera Kurd û dewleta Tirk da çê nabe. Ew pêvajo jî weke pêvajoyeke ji bo aşitî di navbera Kurd û dewleta Tirk da çêbibe nebû. Heman pêvajo çawa ku ji aliyê Devlet Bahçeli ve hate destpêkirin ji aliyê Erdoğan ve jî hate destekkirin ji bo taybetî PKK bê çek be. PKK xwe fesih bike. Yani pêvajoya fesihkirina PKK û çekdanîna PKK em dikarin bêjin. Lêbelê heman pêvajo jî nehate meşandin. Nayê meşandin. Niha cemî diye. Ew pêvajo niha weke pêvajoyeke cemîdî maye. Piştî banga Abdullah Öcalan Qendîlê jî daxuyanî da got em ê li gorî bangê tev bigerin. Kengê destpêka meha Adarê. Em niha di destpêka meha Gulanê dane. Va du mehe serra derbas bû.
nava vê dö mehê de hê gav nehatiye avêtin. Yani di destpêka meha Adarê da Qendîlê PKK got em ê li gorî banga serokê xwe Abdullah Öcalan tev bigerin. Yani gotin em ê kongrê tov bikin. Di kongreyê de biryara xwe fesihkirinê bigirin û her wiha biryara çekdanînê bigirin. Dema ew da xuyânî hate dayîn pir dezor ketin nava hêviya gotin di dawiya meha Adarê da PKK wê kongra xwe pêk bîne. Meha Adarê derbas bû ket meha Nîsanê dîsa tiştek çênebû û em niha di meha Gulanê dane. Gelo heya dawiya meha Gulanê wê tiştek çêbibe an ne. Yani PKK kongreya xwe tov bike biryara xwe fesihkirinê bigire an ne. PKK wê çeka dayne an ne. Ne diyare? Eger PKK kongreya xwe çê bike biryara xwe fesihkirinê bigire û her wiha biryara çekdanînê bigire ev tê wateya tenê pêvajoya fesihkirina PKK û çekdanîna PKK devam dike. Yani li gorî armanca Devlet Bahçeli pêvajo devam dike. Lê divê were zanîn ku ev demekiye bi taybetî ji aliyê AKP ve heman pêvajo hatiye cemidandin. Ji ber vê PKK kongreya xwe tov nake. Yani nepêkanîna kongreya PKK tenê bi helwesta PKK ve girêdayî nîne. Hin kes dibêjin Qendîl naxwaze li gorî daxwaza Öcalan tev bigere ji ber vê yekê Qendîl kongreyê pêk nayîne û biryara xwe fesihkirin û çekdanînê nagire. Na, ez wilo nafikirim. Tenê bi helwesta Qendîlê ve girêdayî nîne. Bi helwesta dewleta Tirk ve jî girêdayî ye. Bi taybetî bi helwesta AKP ve girêdayî ye. MHP pir zêde divê nuxtê de giraniyeke nikare çêbike. Tenê serokê MHP bangê çêkiriye û li pişt banga xwe jî dibe ez disekinim. Lêbelê yê ku esas gava bavê je AKP ye. AKP li ser îxtidarê ye. Yê ku ji PKK ra rêve bike ku PKK çeka dayîne AKP ye. AKP gava navê je lewre ev demekiye pêvajo hatiye cemidandin. Tê zanîn ji vir demek berê yani piştî nexweşiya Sırrı Süreyya Önder careke din jî heyeta İmraliyê çû bi Abdullah Öcalan ra hevdîtin çêkirin. Lêvelê di derbarê pêvajoyê de pêşketineke çê nebûye. Kengê cardin acaba heyeta İmraliyê wê biçe bi Abdullah Öcalan ra hevdîtinê çêbike ne diyare. Mümkün e van rojê pêşame çê bibin. Acaba careke din piştî vegera heyeta İmraliyê wê çi daxuyanî bê dayî. Gelo Abdullah Öcalan careke din li PKK bangê bike. Ev jî ne diyare. De helwesta AKP da min got nêzîkatiyeke cemidandina pêvajoyê heye. Yani AKP pêvajoyê cemidandiye. Bi taybetî AKP dixwaze PKK destpêkê kongreya xwe tov bike, xwe fesih bike, biryara sîlhdanînê bigire û pişra AKP bêje sîlaha jî bînin teslîmê dewletê bikin. Wê ji PKK bixwaze ku PKK sîlaha jî teslîmê dewletê bike. Piştra jî çend gavên piçûk belkî bavêje. Çawa? Mesela wê bêjin gerîlayên ku tevlî çalekiya nebûne, gerîlayên ku va salê dawî da çûne tevlî PKK bûne, dikarin vegerin malê xwe. Yedin, yê ku bi salane li serê çiyê ne, yê ku tevlî çalekiya bûne, ew bila biçin Başûrê Kurdistanê. Tê zanîn
bi taybetî hikûmeta herîmî ya Başûrê Kurdistanê jî di nava vê pêvajoyê da ye. Destpêkê di nava pêvajoyê da bû. û bi taybetî herêma Süleymaniyê di nava vê pêvajoyê da ye. Yani qasê QDP yeneke jî di nava pêvajoyê da ye. Tê gotin ku wê gerîlayên PKK yê ku çeka dayînin û nikarin vegerin Tirkiye wê li herêma Süleymaniyê bimînin. Demek el wê derê bimînin heya ku pêşketin çêbûn bikaribin vegerin Tirkiye. Ev hemû çêbibin jî weke çareseriya pirsgirêka Kurd divê neyîdîtin. Lêbelê di rêya çareserkirina pirsgirêka Kurd de weke gaveke girîng tê dîtin. Di alîkî de dewleta Tirk dibe heya PKK sîlaha daneyîne, heya PKK xwe fesh neke em gava navêjin. Lewre eger PKK xwe fesh bike sîlaha dayîne wê demê mirov dikare bêje eceba dewlet wê gava bavêje an ne. Ji ber ku nihat vê ez navêjim. Dema ku PKK xwe fesh kir sîlaha danî şûn de ji cur ve cur derdoran wê hewildan çêbibin. Wê li hember dewleta Tirk zexteke çêbibe û her wiha Kurd wê dengê xwe zêde bilind bikin da ku dewleta Tirk hin gavên qanûnî bavêje. Yani pêşî li çareserkirina pirsgirêka Kurd vebike. Weke serî da jî min got pêvajoya ku niha hatiye destpêkirin tê hêvîkirin ku pêş bikeve weke pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd nîne û ew pêvajo bi xwe jî niha cemid ye. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û rês.